Yaneka Ehmed Şera ne bi hêza xwe hatiye heya karî bi ecendatê xwe ferd bike ya ecendatê niştimanî Sûrî ferd bike ya jî karî bi li wan pêkhate û netewê û pêkhate û mukewinên di nav Sûriya de heye gil wan guhdarî bike û musalihake navxweyî ew însiyatîf lay wî hebe. Însiyatîf lay wî tune ji ber di ew ji ew hikûmeta lokalî gil Idlib wanek hatiye Basta nifûza xwe li ser Şamê dike. Yanî Ehmed Şer'a jî dizan û êw dewrûberê Ehmed Şer'a jî dizanin û ê palpiştiya Ehmed Şer'a dikin ke dixwazin pêkhateya Sunne zal bikin ser pêkhateyê te yan jî netewa Erebî zal bikin ser neteweyê te ew projeya hanê wê feşel bîne. Di vê di vê qonaxa hanê di 14 sal ji derbederî û kuştin û şerê navxweyî û mezhebî û taifî em carek dî vegerin yek pêkhate û yek reng Sûriye hikûm bike ev e mehal e. Ehmed Şer'a baş tê dike, belam ew welatên ke ecendatê xwe ferdî ser wî dikin bi taybet Tirkiye û Qeter nahêlin ev projeya niştimanî Sûrî gi pêş keve. Nemaze ku piştî Kurd însiyatîfa wan hebû, Hêza Sûriya Demokratîk însiyatîfa wan hebû û heya niha jî Kurd projeya wan heye, ecendatê wan heye bo Sûriyake lamerkezî, welatekî tehedudî hemû pêkhate teşaruk bin di emeliya siyasî de hatû Sûriya di şeklê hukmê Sûriya de hatû de. Ji ber evane tiştik tewafqatê navdewletî lazim in berî gi tewafqatê navxweyî bin. Yanî em bereqe vê wadih bêjin û eşkere bêjin tewafqatê navdewletî eger tune bin wê musalaha navxweyî jî tune be û ecendatê Tirkiye wilo zal bin û bêne ferqkirin li ser Ehmedî Şera û hikûmeta Şamê qenaetê min Sûriya ber û şereke taze dibin ber û şerek û navxweyî dibin ev jî armanca Tirkiyeyê.